یەک ساڵە تەمان بەسەر جگارخستنا پەرلەماندا دەرباز بوون. ئەو پەرلەمانێک و دەربازبووی پرانیا سەرکردن هەرێما کوردستانێوەکە دەستکەفتێکە مەزنە پشتی ڕاپەرینێ شانازی پێوە دەکرد. پشتی دەربازبوونا یەک ساڵ وەکە فراکسیۆنەیەکەتی لە پەرلەمانی کوردستانی دەبێژێ هیناژی تو ئاسۆیەکە زەڵال ji بۆ چارەسەرکردنا عریشێن هەم بەر کاراکردنا پەرلەمان نایەن دیتن. ددەماوە یەک ساڵێژدا پێنج ئالێن سەرێکی و بە تایبەتیژی دوالێن سەرێکیان عریشە واتە پارتی و گۆڕان ناماکاریەت و جڤینێکە هەڤەش ji بۆ چارەسەرکردنا عریشێن ناوبەراوان ئەنجام بدەن. گۆڕان و پارتی هەیان نەهاژی دگەلدابەن ناماکاریە بەرامبەر بە هەفدوون نەرمیە نیشان بدەن. هەردوو عالی لەسەر هەلوێستێن خوێ بەریا ساڵێکێ ڕژدن. پێدچە گرنگترین پرسیار کو divê rewşêda rastî aliyên serekên herêmê bibe ew e. Gelo li tu cihekî cîhanê de nimuneyeka destkeftî ku du alî arîşeyên xwe bi rejdbûn li ser van helwestan ku bûyne sedemê durustbûna arîşeyan karî bi arîşên navbera xwe çareser bikin. Di salroja ji karxistna parlemanda serokê fraksiyona partî li Parlemanê Kurdistanê dibêje. Poşman nînin ji rêgirîkirin ji çona serokê parleman ji bo Hewlêrê û dibêje jî di dahatî de xuya dibe. Ew gav karekê berpirsiyarana û mezinê niştîmanî bûye. Serokê fraksiyona partî ji karxistna parleman bi perçekirdareka partî beramber bi goran binav dike û li gor wê yekê goran plan daiştibû ji bo têkdanayek rêziya niştîmanî. Fraksiyona goran jî di ragihandinekê de ji bilî wê yekê bûyera 12 Oktobera sala borî bi darbe binav dike. Dibêje eger partî bawerî bi parleman û karên damezraweyî nîne, ramana wê yekê nîne ku bikaribe bi vê baweriya xwe bi ser hezbêndî û xelkî jî da bisepîne. Fraksiyona goran daxwaz jî ji aliyên din kiriye. Ji îroşin da bizavên ciddîtir û zelaltir bibînin ji pêxemet karakirina parleman û encamdana civîna parleman. Fraksiyoneyekê jî di ragihandinekê de zêdebarî wê yekê hojdarî de ji dirêje kêşana vê rewşê li gor wê yekê xelikmandî bûye. Lêbîhîviya xwe jî ji çareserkirina arîşeyan nîşan daye û dibêje piştî derbazbûna salekê bi ser vê rojê yan nigirîs û tal da tu asoyeka zelal nayê dîtin ji bo çareserkirina arîşeyan. Fraksiyoneyeketî hevdem daxwaz ji aliyan kiriye ji bo dîtina çareserekê bikevne danûstandinên durist. Her di vê rojê de fraksiyoneyê girt û jî di ragihandinekê de amaje bû yekê daye. Ji karxistna parleman tu kêmtir nebe ji bûyerên şerê navxwe fraksiyoneyê girt û tekez ji wê yekê kiriye ku çareser li cem parlamentaran ew pêşniyar jî kiriye tevaya parlamentaran rêpîvanekê ji bo avahiyê parleman encam bidin. Fraksiyona Komal jî ev hawayê goran ji karxistna parlemanî bi darbe binav kiriye û ragihandiye. Rewş me tirsidar ew jiyana xelkî berev xerabtir diçe. Ji ber vê yekê pêtiviya alî û bi taybetî jî çar aliyên din bêtir li her demekê din. Yek rêz û yek deng bin ji pêxemet baştirkirina jiyana hawwelatiyan.